Jiyana bêşer. Êvarê ez dîsa mêvanê zanayê dehan bûm. Roj teze diçû ava, ezman zelal bû, êvarekî germ û delal bû. Piştî xal û xatirpirsinê zanayên dehan got: Ê Cemalî roja te çawa derbas bû? Te welatê me çawa dît? Min got, Welatê wê gelek xweş e mamoste wek cinetê ye. Her der mêrg û kanî ye, dar û ber e, bi bîn û bereket e. Ser de jî li welatê we aşîtî heye. Masî û çîvîk ji mirovan narevin. Şêr û xezal bi hev re diçerin. Zanayê dehan gelek kêfxweş bû û wisa got: Xweşiya welatê me di saya aşîtî de ye Cemalî. Em qîmeta hevdu û qîmeta axa xwe dizanin. Heywan û giya, dar û çîvîk, av, roj û hewa bi hev re dibe. Ger yek xirab be yê din jî zirar dibîne. Ger şer û şewat hebana her tişt xirab dibû. Hin qirikan xarin anîn li pêş me danîn, zaneyên dehan got. Cemalî ji sibê vir de te tiştek nexwariye. Niha birçî yî? Em ji birçî ne. Em him xwarina xwe bixwin him jî sohbet bikin. Wê xwarina duh bû dîsa fêkî û hêşînayî bûn. Ev çend roj in xwarinekî germ, şorbeyek her wisa jî nan û mas û penir bi devê me neketiye. Min çawa ji bêriya goştê qelandî kiriye. Niha goştê teze hebe mirov di wî hewayê xeş de li ser mergê agirêk dade û kebabekê çêke. Wisa kûr kûr çi difikirî Cemalî? Dîsa welat hat bîra te. Bi dengê zanayê dehan bi xwe hesiyam û hemdê xwe min got. Na na mamoste ne tiştek e, min piçek bêriya goşt kiriye. Ango li welatê me masî û kew, xezal û kewroşk pir in. Lê çima xwarina wan qedexe nin? Bi van gotinan min çawa ku avekî sar di serê her kesî de berdî, di sifrê de hemû deng hatin birîn û rûyê hemûyan tirş bû, têlê di guhê min de got, Ma te çi kir Cemalî? Tê gihîştim ku gotinên min ne listîk bûn lê carek gotin ji devê min derketibû. Min gelek fedî kir û rûyê xwe kir ber xwe û sekiniyam. Zanayên dehan got, Cemalî nizane ku li vî welatî kes kesî nakuje, kes kesî naxwe. Heya masî û kew û kewroşk ji nayêne xwarin, li vî welatê goşt heram e. Bo wî jî tu heywan neçira yê din nake. Ji ber ku heywan hemû bi can in, hîs dikin, şa dibin û diêşin. Bo xwarinê li welatê me têr fêkî û hêşînahî heye. Ew jî hemû heywanan re bes e. Li welatê me kes di birçiyan jî nemiriye. Lê hevalno bi qusûrê Cemalî nenêrin, ev mirov e û mirov goştxwor in, hov û şerkar in. Ev teze hatiye welatê me û usûlê me hîn baş nizane, lê belê ev ê hîn be. Ez sor bûm lê. dîsa jî min mirov parastin min got. Mamoste tu herhal henekê xwe bi min dikî. Qirokên welatê me jî wek me goşt dixwin. Rast e, qirokên welatê we jî li we çûne xwe û ehleqê we girtine. Ser van gotinan hindik nema rabim xwe ji hêlinê bavêjim jêr. Bi rastî min pir fedî kir. Piçek bêdengî bû û piştre dîsa axaftin germ bû, min ji zanayê dehan pirsî. Lê mamoste hûn çawa şer nakin? Dinya bûye nebûye bi şer e. Ta ji Habîl û Kabîl, masî masiyan, çivîk çivîkan, mirov mirovan dixwe. Gur, şêr û piling heywanê din parçe dikin. Yê xurt nêçiriyê jar dike. Zagonê jiyanê ew e. Zanayê dehan serê xwe hêjan û gotina min birî. Na na Cemalî ev tiştê ku tu dibêjî usûl û qeydeyê dinyayê we ye, ne yê dinyaya me ye, yê dinyayê hemûyan e. Ne yê hemû dinyayê ne. Ma dinyayên din jî hene. Çawa? Tune nin. Di vê kaînatê de pir roj hene, pir dinya hene. Tu baş dizanî. Her stêrk rojek e û li kaînatê bi milyonan, bi milyaran stêrk hene. Kî zana li dora wan bi çendin hezaran dinya hene ku tê de jiyan heye. Helbet tê astronomî xandiye Cemalî divê wan tiştan bizanîbî. Belê dibêjim îhtîmal e li kaînatê li planetê dinê jî jiyan hebe. Lê heya niha kes neçûye û nehatiye. Neçûne nehatine ji ber ku ew pir dûr in û teknîka mirovan li gor wê dûriyê hîn ne tiştêk e. Lê dibe ku ew dikarin heya dinyayê bên yan jî çav û guhên wan digihîhe dinyayê. Dibe dibe tiştêk eceb e. Ev zanayê dewan bi rastî jî zana ye. Wî ev qas tişt ji ku û çawa hîn bûye? Nebe ku tiştên wan ên sirrî hebe. Zanayên dehan gotina xwe ajot. Hûn mirov hînê şer û xirabiyê bûne. Dinyayekî bê şer naye bîra we û aqlê we nabire. Hûn bi bajarvaniya xwe gelek pozbilind in, hûn li ser erdê bi saya trên û otomobîlan ji hesp û xezalan leztir diçin, hûn bi saya keştiyan di behran de ji masiyan leztir dimeşin, hûn bi saya balafiran di ezmanan de ji çivîkan leztir difirin, hûn diçin hîvê, hûn di saya radyo û televîzyon de çaralî dinyayê dibînin û dibihîsin, lê hûn dîsa jî hov in. Şerxaz in, ji lêdan û kuştinê hez dikin. Hûn nêçîra heywanan heywanên bêgune û bêçare dikin û goştê wan dixwin. Hûn bi hev du re jî xirab in. Hûn bi hev du re jî xirab in. Zulmê li hev du dikin, hev du hesîr hêsîr dikin, davêjin zindanan, li hev du eza û cefa dikin, şer dikin koka hev tînin. Ma sebeb çi ye? Na ez çi bêjim? Pirikê ji serê heya binê rast digot. Min serê xwe berjêr kir û deng ji min derneket. Zanayên dehan gotina xwe ajot. Ma dinya jî wera teng e. Heyran, ma dinya jî wera teng e, heyran. Hûn çima şerê hev dikin, dinya fireh e, bi bîn û bereket e. Lê hûn têr nabin. Malekê bidin wê hûn koşkekê dixwazin. Koşkekê bidin wê hûn qesrekê dixwazin. Qesrekê bidin wê hûn welatekê dixwazin. Welatekê bidin wê hûn dinyayekî dixwazin. Bo wê jî hûn şer dikin û şer dikin. Min gotina wî birî. Lê mamoste hemû mirov ne şerwaz û xirab in. Mirovên aşîtxwaz jî ne kêm in. Rast e, mirovên aşîtxwaz yên baş û delal jî henin. Lê karê dinyayê ne di destê wan de ye. Karê miletan di destê şerxwazên de şerxwazan de ye. Binêre, niha mirov diçine ezmanan, lê ev şer û kuştinê jî tevî xwe dibin ezmanan. Sal bi sal çekên xetertir çêdikin, ev jiyana pêş xwe jî wisa dibînin, wisa difikirin. Fîlmên ezmanî çêdikin û tê de jî tim şer heye. Fîlmên zarokan çêdikin tê de tim şer heye. Gor mirovan tu car bi şer nabe. Lê çima nebe? Lê çima nebe heyran? Ma şer av e, nan e, heva ye. Tu dibînî ku li welatê me de şer tune. Jiyanekî bê şer, jiyanekî delal e. Li welatê qirikan roja min î dudiyan wisa derbas bû, min gelek tiştêk ecêb dîtin û bihîstin. Şêr bi xezalan re, gur bi miyan re, mar bi mişkan re, çivîk bi hev du re bi delalî dijiyan. Rastî şer û pevçûnan nehatim. Li her derê aşîtî bû, lê yekê ez şaş û metal hiştim, ev dar û dezgê çawa çêbûye? Bi rastî ez li ku me? Çima li welatê me ne wisa ye? Ma ev mirov qasê qirokan jî nabin.